Îro em li bajarê Amûdê ne da ku projeyên nû ku ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê tê destpêkirin. Projeya herî dawî ew e avakirina sûkeke fêkî û sebzeyan ku li bajarê Amûdê tê avakirin. Ew jî ku derkeve ji dervî sûkê ye. Derbarî vêna de nerînên xwediyê dikanên ku berê cihê sûka sebze û fêkiyan li wê derê heye. Nerînên wan hene, gazinên wan hene, helwestên wan hene. Em ê herin bi wan kesan re hevpeyvîna çêkin da ku em gazinên wan, daxwazê wan, xwestekên wan nas bikin. Em ê komî ser hev bikin û berê xwe bidin Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê da ku em bersiva van pirsa nas bikin û daxwazê hemû dikançiyên ku li wê derê li sûka kevin ya Sûkilhal ku li wê derê karê xwe dikin em bigihînin Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê. Ta dawiya xelekê bi me re bin. Dem baş xalo. Dem baş heval silav û rêz tu çawa? Hûn çawan rewşa we çi ye? Sax bî Xwedê ji te razî be. Ka em te nas bikin destpêkê. Ez Mihemed Xêr Şewket im, Reîs Îtîhad Xudar û Fewakih li bajarê Amûdê. Vê de kû derê ye em vê de nas bikin destpêkê? Heval ev der Sûqilhala kevn e. Ji 35 sala de em li vir in. Rejîmê vir îstiqlal kir zerfekî erdê xiristiyana bû, vala bû. Rabû gotin sûk li wir ezme çêbû, bajar teng bû. Got werin vê dekê. Hatin vir hin bi hin bajar ber fire dibi tebî taban. Em salê ewilî kêfxweş bûn pê yanî hêdî hêdî ez mewro zêde tune bû. Demên pêş zehmetî me kişandin yanî riya me teng e, aliyat nikarin derbas bin, pir ezme çêdibe, xedemat tune ne, zift tune yê meselen serf sihî tune. Tiştên vî rengî yanî. Belediya Amûdê Xwest go go gavkê pêş dibavêjî yanî Baş e ji xwe ez ê behsa vê bikim. Yanî biryarek projeyên Şaredariya Gel ya Amûdê hebûn li bajarê Amûdê ya herî dawî avakirina sûkek jê dibêjin Sûkelhal a fêkî ya sebzeyan. Yanî di vê gavê de hûn çi dibêjin? Heval em kêfxweş in bi çûna me vir giriya me fire bi gavik pêş yanî wir wê riya me firetir bi, xedemat wê bêtir bin, wê rezîf hebe, wê serif sihî hebe, riya me wê fireh bi. Em kêfxweş in ki çûna me vir. Ema pirsgirêk me vir heye, heval çawa bi çi rengî dibêjin belediya Amûdê, şaredariya Amûdê em hêvî ne ku alîkarîkê me re bikin yanî ev sûkê me ev 30 sala em di vir de ne yanî dibêjin me vir xerab bikin. Bê tawîd, bê gim tişkî bidin we, hûn ê her wê dikê bikirin. Ê vir de hingî îmkaniyatê me jî zor in yanî em dixwazin alîkarîkê me re bikin gim karibin ji xwe re dikan li wê dikê bikirin yanî. Em xwesteka me ji wan ev e yanî. Hema çûna sûkê wir gavik pêş e û beledî gavik pir baş avêtiye. Em jî kêfxweş in vê, em tevlî vê gavê dibin. Sûka me pir fireh e. Di nêzî 54 dikanan li Baqlê min çikî wilo ye. Sê riyê wê hene, deriyê wê derbas dibin nîzamî aliyatê mezin karin derbas bin, navbera dikan û dikan 50 metro heye û feraq navan de, yanî siyarê mezin aliyatê mezin bi rade bin, çî qatir mextora hûn dibêjin jê re, karin bi rehetiya xwe tê dibizîvirin, em wilo em zehemetiyê nema dikişînin, gim çûna me gur bi. Ê em kêfxweş in bi vê gavê û serkeftinê em ji war dixwazin. Belê, yanî tu behsa alîkariyê dikî, dixwaze destekekê bidin we. Yanî çawa alîkariya we bikin, bi çi rengî? Heval mesele ne me got ev bi sîhê sala ev dikanan me kirrîne yanî ne got belaş yekî ji yekî kirrî jî bi rastî. Ê ev ya îca îro hikûmeta me yî qaim heval dibêjin îro ev erdê xiristiyana yê em ê teslîmî wan bikin. Heval min got em ne dijî xiristiyana ne em hurmetê didin heme ola yanî. Ama bira ew jî alîkarîkî hinkî mer bikin camê ra wê van dikana xirab bikin ji binî de û dibê ti alîkariyê em bor nakin yanî. Ê wele kirweçikî dikeve di xaniyê mero de du sala tirema karî wî derxe. Ev 30 sal em di vir de ne rehetî dibê derkevin û werin wê dekê bikirin. Buhaya wê çiqas e kirîna wê? Buhaya wê heval dibêjim 19 hezar dolar her dikanek. Dikanek 6 metro di 9 metro de yanî 54 metr murabba e bi 19 hezar dolar her dikanek. Yanî 19 hezar dolar ji wer gelekê dema ku hûn ji vê de bi cihekî ku bê pere hûn herin wê de hûn dikanekî bi 19 hezar dolar bikirin ji wer gelekî buha ye. Zehmet yanî pirê hevala jî xwe paş vekişand nikarin bikirin alîkariyê nikarin bidin revana gava ku ku şaredariya bajarê Amûde pîroz bi yan hevalê me xiristiyana bin camê ra alîkariyê mer bikin ji ber divê erdê wan em ne dijî erdê wan bera bin erdê xwe bibin heger ewqafê wan bin heger dikin çi rengî erdê wan e hema bera alîkarîkê mer bikin yanî alîkarîkê mer bikin wek şibih tawîz şibih alîkarî gimkaribin ji xwe wê dikê dikanekê pê bikirin yanî yanî her yekê ji me malbatekê ser van dikana xwe dî dike yanî vê rengî. Te behsa kesna ku xwe paş xistin. Yanî ji te vî karî berdan mebesta te jê ev e? Na heval ev ê kesê xwe paş vekişandin imkan tune ku dikana bikirin. Nikarin. Yanî gava şaredarî yan hevalê me yê xiristiyan alîkarî kiribana van kesa re heqê dikanê wan daba. Nîvê heqê dikanê me dabana me. Me nêkarî bi alîkarî li xwe dikanek wir bikiriya mesela. Gelka xwe paş vekişand ji bo imkana nikarin bikirin. İmkanê wan tune bikirin yanî. Baş ana li vê derê ev cihê Googleê Sûkilhal ya kevin. Hejmara dikana çend dikan in, çend kes li vê de kar dikin? Heval nêzî 30 dikanî ne. Ama êg bi kar radibin nêzîka 20 hebakin yanî. 20 heb hene bi kar radibin, 22 hene. Xwediyê dikanan û kar dimeşîn yanî. Sebze û fêkiyê rojane tê ji war û difiroşin yanî. Yanî hûn razî nin hûn hene wir, bes mesela we mesela madî ye, gerek tawîdeke madî ji wer bê, xwesteka we nî esasî ev e. Xwesteka me esasî ge alîkariyê mer bikin. Em ne dijî wê dikin, em kêfxweş in gim herin wê dikê. Hema li vir alîkariyê mer kiribana pir baş bû yanî. Yanî pir heval hene nû kirîn jî yanî. Nû kirîn yanî hinkî belkî berî 30 salî kirînik jê hene yekî firotî yekî hinek jê hene meselen ji par kirîn, pêrar kirîn meselen 14 15 hezar dolar kirîne dukanek. Ê gava ge mafê wî heqê wî nîv heqê wî bidêne pêr alîkar bin kare ji xwe dikankê li wir bikirin meselen. Baş e pirsa min î dawî ew e. Heger hûn ji vê derê çûn, hûn çûn û cihê ne. Wê vir çi pê were, wê çawa bibe vir? Heval ev wek heval dane xuyanî kirin ji me re û şaredariya bajarê Amûdê dibêjin ev erdê xiristiyana ye ew serbest in pê yanî dikin hedîqe dikin dîsa ji xwe dora wê sewirîn dikin sûkek dîtir ew dibê erdê wan e û em nikarin teserruf pê bikin. Ew serbest in yanî. Gelek spas ji bo te. Serçava heval silav û rêz. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Baş im sax be. Destpêkê em te nas bikin. Navê me İbrahim Bozo ye, ez ji gundê Çûlê me. Ser çavê me. Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê dest projeyekî kiriye, meşrûekî kiriye ku avakirina sûkeke hal 5 kîlometr dûrî bajarê Amûdê yanî cihê we ji vê de bibin wê derê. Hûn vî meşrûî çawa dibînin? Yanî gorî nerîna we wê çiqa erînê wê hene, çiqa snênê we hene, yanî hûn çiqa baş vê vê projeyê dibînin? Bi Xwedê proje meşrû wê baş bê bi îtîbar bajar ber bi firebûnê dire taban. Em jî dixwazin tiştin baştir çêbivin taban. Bes di vir de tiştin hen wek van mehelatê me nîvê de ana ne par pêrar ev mehela vê de kê ev ya teqrîben nêzî dor 14 15 hezar dolar kelifî ser me me kirî. Lê vir wê herê aliyê wî alî meselen we de baş e nek ne baş e bes evana mesîrê wan wê vir çi be? Yani dixwazin ji rêveberiya xwe hebekî alîkarî ber bikin. Em karibin li wê dekê jî gavin bavêjin li wê dekê ji xwe re dikana bikirin. Yani gil vê dekê mesela alîkarî tune be, bedîl tune be li wê de hebkî ser me giran e. Yani ana ev li vê de dikana vê derê te kirî, te kengî kirî û te ji kê kirî? Ev du sal teqrîben kirîn ji xwediyê wê nî ê tê dijmala Şingalî kirî bi 14 15 hezar dolar kelifiye. Dibêjin vê de erdê Xiristiyana yî, erdê Siryana yî. Yanî bi vî rengî yanî di vî alî de dema ku bidin Siryaniya wê wê çi guhertin di vir de çêbibe? Bi Xwedê dema ku bidin Siryana wê çaxê bê çi guhertin çêbibe ew tabiê îdareyê wek dibêje ka bê bê bikin hedîqe bê bikin tiştin evana endê wan dimîne. Baş e, te behsa alîkariyê kir ji Rêveberiya Xweser û Şaredariya Gel ya Amûdê. Alîkarî, destek hûn çi dixwazin? Xwestekê we çi ne? Xwestek, destek yanî çi li wan bêjin wek an ev mehelatana piraniyê wan gelek ji wan kirînin û hinka ji wan ê berê jî kirînin taban. Yanî alîkarî wek em çi bêjin ev mehel ana bi 15000 dolar ka bine bê ew çilo diqedirînin çawa dikin yanî gi mesaheta erdiya wê bidana wan û teklîfa ku bikelifiya gi ehliya biqedimanda wê çaxê jî wê baş baya. Cîranê te lî mehelê dibêje wê bi 19000 dolar be. Erê ê wê de ê wê derê bi 19000 dolar ana 19000 dolar danin. 19000 dolar danin wê de her dikanek 55 metre waqlêm. Baş e, heger em behsa kirîn û firotinê bikin li vê derê û li wê derê em ferq û cudahiyê têkinê wê wê ti pirsgirêk hebe ji milet re ji ger re yanî ana kesê berê xwe din vê de yan em bêjin ev sebze fêkî hûn cihê xwe dikanê xwe bin wê de wê ti ferq û cudahî derkevt kirîn û firotinê de di pêşketina kar û xebatê vî alî de. Ferq û cudahî dernakeve wek berê bê bes we çaxê em bihêvînin ji rêveberiya taban hinek mehelatin ê ji dervî soqilhal bi cumlê dişixulin ewana gerek bên seknandin. Ev mehelatê di domnê bajar de bi cumlê dişixulin. Ev li vê de dibê soqilhal. Soqilhal navê ji bo cumlê yî. Ê li we de mehelatê ê muferreq cumlê difiroşin, te'dê li vir dikin. Ema ferq û cudayî di bi firotin û kirînê de çênabin. Ji ber exlebiyê ehliya giş bûnin xwedî wasita û xwedî seyare û dûr ne gelekî dûr bajarê jî û bil'eks piçkekî li teref bi jî wê çêtir be. Ezme çênabe, hereka sêr qut nabe, yanî tiştin wilo hene. Em karin pirsekê ana di vir de bikin, kirîn û firotin niha rewşa wê çawa ye? Meseleyê buhayiya fêkî û sebzeyan esarê we çawa ne? Xwedê kirîn û firotin giran e. Giran e, bidaet buhayî ye û milet sal jî ber zuhayê de yê heta ana va baran jî nehatiye. Xwedê alem gelekî wilo yanî serf tune yê. Yanî ana tu dirê ton û nîvekê tîne, tonkê ton nîvkê tîne tu du roja li ber dimîne heta xelas dike û bi zorê xelas nabiş. Yanî axir meselen wek dibêje 200 300 kîloyê mayî jî bi rasmal û bi xisar e. Erê wan. Belê gelek spas ji bo te. Serê me li ser çavê min saeta we jî xweş rehmet lê baba. Dem baş. Ya hela sirça. Hûn çawa nin? Walla gelekî bi xêrê. Hela heval. Destpêkê em te nas bikin. Mihemed Abdallah Tixûbî Sûka Xidra a Merkezî. Yew Şaredariya Gel a Amûdê dest bi meşrûekê dike ku Sûkilhal ji dervî Amûdê 5 kîlometr çek. Yanî cihê we ji vê de biguhere. Derbarî vêna de hûn çi dibêjin? Wallah baş e gava cîkî fireh baş baş. Bes wallah imkaniyê me tune ne li vê dekê û dê me dikanê we xera bikin û quweta me tune bê barin dikana bikirin bi 20 hezar dolar û ana ka bidin 20 hezar dolar wallah imkaniyê me tune ne. Û divê me dikanê we xera bikin. Ew tehdê gelkî li me bikin. Çend dikanê te hene? Wallah sê dikanê min li sûkê de ne. Û dibê me xera bikin û imkaniyê min tune ne herim wê sûkê ez bikirim û quweta min tune yê û me wilo bimînin li şer'a me bimînin. Baş e xera bikin wê çi bikin jî? Ê ma wallah ji kizan dibê me xera bikin dibê me milkê alemê dibê me xera bikin ca çilo bikin jê çawa bikin wallah em nizanim çilo. Baş e, yanî di vî alî de tu daxwazekê dike, alîkarîk ji Rêveberiya Xweser, Şaredariya Gel, xwesteka we çi ye, hûn çi dixwazin? Walla ma gerek bedêla dikanê me, dikanê ji wilo bidana me, ma wilo ma dikanê me xera bikin, wilo me bi şer'a bihêlin. Wê tu gelkî te'dêl me bikin. Gerek bedêla wê mesela li wir dikana bidin me, dikanê me li vir in li wir miqabil wê dikanê li wir bidin me. Wê ev ê ma ka wê me biawidînin ma em qas ev 35 salê me li vê sûkê de ne. Û me bê dikanê we xerab bikin wilo em ji sûka derkevin wê gelkî te'dêl me bê. Em dixwazin me biawidînin miqabil wir wir dikana bidin me ro. Yanî mebesta te jê gerek dikan li wê derê bê pere, gerek wilo bidin we li gorî tu dibêjî. Ê gerek wilo bi, gerek bi te'dal mero nekin. Ma ev 35 salê me li vir in wir rast in bên dikanê mero li me xerab bikin û me li şer'a bihêlin û îmkaniyê mero tune. Û mesrûf giran û zehmet e ma ka ana vî wextî du cew ziwayî ma weda tu zanin bê weda çilo ye. Baş e, yanî ana di vî alî de karê we li vê derê çawa ye? Yanî heger hûn ji vê de çûn wê te'del karê we were? Yanî bêjin wek kirîn û firotin. Ê welleh hay wê hebkî te'del karê me bê ma gava ke min hundirê sûkê de re heb bikî piçkek hereke hê bes em dervî sûkê ve illa hebkî te'del me re bê. Wê şixul tune bes gava em ha ewilî jî em hatin vê dekê belkî pênc şeş sala em bê hereke man bê çîk man heta hebkî bajar mezin bû fireh bû. Hêdî hêdî heta alem nigê alemê ketin ser vê dekê. Wê ana nifsa emeliyeyê wek ku kî çexê hat wê nifsa emeliyeyê wê pênc sala heta ji alem nigê wan têkem ser wir de heta bê firotin. Yanî wilo zû zû hereke zehmet wê çê bibe. Te got sê dikanên min hene. Ev dikanên te tu çi karî tê dike? Hûn çi difiroşin tê de? Kirîn û firotina we tê de çi ye? Xidrayî ev cê cimlê yê xidrayî patat in, be'can in, şînkayî, pîvaz in. Ev tişt in ev tiştê xidiran e, karê xidiran e, em sûka xidira din û karê xidira. Esarê we çawa ne ji bo milet? Walla esar gelkî erzan e. Fêkî hekî bihayê bes yana xidira bi firingayê. Erzan e gelkî erzan e xidira. Yana fêkî bihayê fêkî bes xidira gelkî erzan e. Gelek spas bo te. Çava gelkî bi xêr hela wala. Dem baş. Ehla ve sehla. Hûn çawa in? Wallah tu sax bi elhamdulillah. Ka dest pê kin te nas bikin. Ez Mehmûd Ehmed Ebdo me. Ser çava. Heval Mehmûd yanî Şaredariya Gel ya Amûdê projeyekê, meşrûekê radibe ku Sûq El Hal ji vê derê bibe ji dervê Amûdê 5 kîlometr. Niha ava dikin. Yanî li gorî we ev gav çawa ye? Xwedê ewel şî em gelkî dûr dirin û tanî şî yanî em dixwazin wê hey xweştir bi bes em dixwazin yanî li vê dekê tawîtkê bidin me tişkî bidin me em alîkariyê pê re bikin yanî ji bo em karibin qestê xwe bidin qest ji me nayê tê xwestin û meblex jî gelek e û tu zanî sal cefaf e ê ka em çilo bikin û şixul jî kêm e erê wala. Baş e, meblex çiqas e û her qist çiqas e? Ê bi Xwedê ew meblex dibêje tê tê yanî ana di ser nêvî re bide. Meblex qala 19 hezar a dikin. Ê 19 ji me re gelek e. Em jî dixwazin yanî alîkariyê me re bikin, bikin qeste, bikin çîk û ji bo van dikanê me jî tawîdkê bidin me ku em karibin bikirin yanî. Tawîdek çawa? Yanî li gor nerîna te gerek bi çi awayî tawîdê bidin we? Heger bidin we jî Gerek çilo alîkariyê bar bikin? Ê bi Xwedê çi xeysî alîkariyê me re bikin baş e ma em ne çîkin bes îca kam nebê bên çi. Ev dikanê me gerek ji me re tawîdkê baş bidin me yanî. Niha te li wir kirîye? Erê wele min kirî bes me qes 5000 dayî bi Xwedê ji me nayê qedandin hîn me nêvî jî nedayî. Em dixwazin yanî alîkariyê me re bikin ku bi qesta bijî û ji bo vê de jî. Belê yanî ana em bêjin ferq û cudahî di navbera vê de û wê de de. Wê çilo be yanî ana em bêjin di aliyê kirîn û firotinê de wê zehmet bi ji ger re. Ê hey wê zehmet bi yanî ji vê dekê ema nêviya bajar de ne xeltên tevger heye ava hereke heye. Li wê dekê ez bê qey zehmet. Qey saeta ewel hebî ya tune bi. Jê pêv kes nayê wê alem ji xwe li vê de bikerin çima yê bên wê de. Li gorî şaredarî ji wer gotî yanî em dibêjin wexta dibêjin me ji vê de em ê ji vir bibin suqilhal. Sedem çi ye? Sebeb çi ye? Ê wele sebeb dibe yanî ji bo hebkî yanî wê ji bo rê ma rê ino ezmê çê dikin a ji bo wilo wilo ji me re gotin. Ê ma ez me got beled tune be esen beled nexweş ma kayê çi bi şer'ê vala bimîne. Dibêjin vê derê erdê Siryaniyayî lê tevî wilo kirîn û firotin di vê de çêbû. Yanî ana li wê de cîranê te got ku Mesela mînak berî salekê du sala dikanek kiriye. Yanî tevî ku erdê Siryanayê lê kirîn û firotin di vir de çêbûye. Yanî di vî alî de hûn çi dibêjin? Ê bi Xwedê me, me got xelas vê dekê ma ji me re yanî. Û ji berê jî, berê hikûmetê da me, firotin bavê me wan dîsa bi pera bû yanî. Ne ni wilo hatin ji xwe re vê de bi pera kirîn û û li vê de mane. Ev 33 salê wan li vir bû, bavê me bû va me ji wasite. Erê bica em li vir mane me got belkî hebkî tawîdek tiştek ji bo em karibin li wir bikerin. Dem baş. Dem baş hele var. Çawayî. Savi çawayî baş e. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Mahir Şingalî ye. Ser çava. Rêzdar Mahir yanî Şaredariya Gel ya Amûdê projeyekê radibe ku sûkeke hal ji dervî Amûdê 5 kîlometre ava bike û lê ji vê de cê we were veguhestin, were neqilkirin. Derbarî vê projeyê de hûn çi dibêjin vê gavê? Wallah em bi înşallah wê baş be. Taban sûkek neh ava dibe li wê dekê wê wê rê fire be. Li vir ana riya me teng e. Xedematê me li vê dekê hebkî kêm in bi rastî. Serf sihî tune ye. Cê me teng e. Yanî bidaeta me gotê em heya em riya xwe vedikin û serê me derbas dibin em zehmetiyê dibînin xaseten havînî. Înşallah wê wir çêtir be. Baş e, li aliyê ku ji vê derê û herin wê derê dikanekê bikirin. Te bi xwe dikan kiriye li wê derê? Erê walla min kiriye bi rastî li vê dekê yanî em wek dê em belaş bûn. Em ê herin wir me kiriye û heqê wê jî piçkî biha ye yanî. Çiqas e? 19 hezar e. Li wir 19 hezar dolar. Hezar dolar e. Yani hinek li vê dekê ez ne ser xwe bêjim ser hevalê xwe bêjim hinka neh li vir dikan kirîbûn kirîne û wê sûka me bineqile yanî evana bi rastî te'del wan hat. Wê herin gerek yanî beledî ji bo vê meselê ino tewîd hebe ya meselen ji me re bikin bi teqsît yanî biçkî yanî ew jî misaeda me bikin di vî tiştî de yanî got bikin em em kêfxweş in got tişkî wilo bikin. Te behs kir min jî dît hin kal vê derê dikan kirîne. Dibêjin erdê Siryaniya ye. Çawa kirîn? Çawa vêya çêbû? Ê wallah avaya teb'an zû de yê avaya ji berî 25 sal 30 sal ev çêbûye ev tiştaya. Hatin û meselen yekî ji yekî kirî heyam giyan ino meselen par berî par yekî kirî bi 14,000 dolar kirî û hîna neşixulî. Yanî neh îsal di heyvayî vekiriye û ino ino qerar hatî ino em em ji vê dekê herin. Yanî evana bi rastî te'del wan hat. Ca got beledî karibe ino misaedê bi me re bike xastan ji vanê wilo re ino ya tewîd be ya meselen bike bi teqsît ji wan re li wê dekê misaeda wan bikin wê wê tişkî baş bibe ya. Baş e di aliyê kirîn û firotinê de yanî dema ku hûn cihê xwe biguherin hûn herin wê derê wê di aliyê kirîn û firotinê de çawa be yanî em behsa gelê Amûdê bikin yanî ana em dibînin gel berê xwe didin we fêkiyan dikirin sebzeyan dikirin li wê derê wê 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 kar çawa be? Ê wallah ana li vê dekê bi rastî em muewidî bûn vê dekê cê me vir xweş bû yanî em nêzîkî sûkê bûn ser şer'a am bûn meselen li vê dekê hereke hebû li wê dekê piçkî ji dervî beled e em nizanin em divê em dê belkî vir çêtir bin bes li wê dekê yanî misteqbilen yanî ekîd wê wir jî wê wê baş bibe û wê yanî milet wek gotê vir wê her wir jî û wir fireyê em ê înşallah em ê li wir mirteh bin. Baş e yanî hejmarek ku kesê ku li wê de dikan kirîne tu jî yek ji wayî. Hejmarek baş e li vê derê dikan li wê de kirîne yan kêm e ji ber te behsa buhayiyê kir? Welleh ana ez êm qey li gor yanî dibêjin ino dibê dikanê wir hemû hatine firotin. Gelka ê vê dekê meselen ino ji ber bihabûna wê gelka digot ino qeweta me nagê ino me neh li vir kirî û me herin wir jî qeweta me nagê ino em li wê dekê jî bikirin. Bes dibê ino hatine firotin yanî gerek mehel kamil hatine firotin. Li gor li gor ên mişrafê ser dike wilo dibêje. Dibê eno dikan neman hemû hatine firotin jî. Baş e li vê derê dikana te tu çi difiroşe? Bi xwedê yanî hemû tişt fêkî, xudra yê yanî her mûsimî ne. Şixulê me li vir mûsimî. Mesela anaka birtiqal in, sêv in yanî hemû tiştê şitwî ne havînî ji xwe yanî xudra xudra a mehelî yî jî û tiştê ku ji derve jî tê. Esar çawa ne? Welleh esar yanî baş tişin hene bihane û tişin hene erzan in yanî bidaeta mehellî erzan e a ji derve tê piçkî yanî bihabûn hey. Eh. Baş e. Ana li wê derê dibêjin bazirgan, ticar jî wê li wê derê cihê xwe bigirin. Wê hûn ê çawa tensîqê bi hev re bikin? Wê ev çawa were meşandin? Welleh evaya ji xwe evaya ev nuqtak yanî em ana em çilo dikin mehellê me nî vir kamil Em her sibeh yanî me her yek derin mesela ji xwe re seyarek biçûk em ji Qamişlo tînin. Li vê dikê wexta ticarê mezin têkevînê ya divê eno em ji wan bikirin. Ekîd yanî wê esar wê minafese hebe yanî wek ana em ê ku em diçin Qamişlo em nema karin wexta ku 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 ticarê ê ê mezin werin vê dikê û ew ew yanî şehnê dagirin em divê em mecbûr in û em ji ba wan re jênê. Yanî ekîd wê ew minafis bin ji Qamişlo re jî. Baş e gelek spas ji bo te. Salen spas ji we re jî hele saeta we xweş. Bînerên Rojava TV niha em li cihê projeya ku Şaredariya Gel ya Amûdê pê re bûye, projeya avakirina sûka sebze û fêkiyan ango jê re dibêjin Sûkelhal. Ev proje projeyeke girîng e ku ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê ku biryar hate stendin û dest bi projeyê hatiye kirin. Em dixwazin berfirehî vê projeyê nas bikin. Niha bi min re ye Rêzdar Luqman El Umerî ew bi xwe berpirsê projeya ku yan sûka lhal ango jê dibêjin sûka sebze û fêkiyan wê berfirehtirîn ser vê mijarê me re biaxive. Dema te xweş be Rêzdar Luqman gelek spas tevlî bernameya me bû. Dem baştir î ehlen û sehlen ser çawa. Rêzdar Luqman projeya Sûk Lhal ya nû ya sûka fêkî û sebzeyan we dest pê kiriye. Niha em dikarin bêjin qonaxa yekemîn e. Tu dikar behsa vê projeyê ji me re bike? Temam. Destpêkê em xêrhatîna we dikin vê bajarê Amûdê. Projeya Sûq Lhal bajarê Amûdê mehelatê wê 54 dikan in. Mesahetên mehelata 54 mitron e. Sê kutleyê tê de ne. Yek jê 11 dikan e, a jê 18 dikan, a jê 24 dikan in. Mesaheta mehelata bi şekil am 3042 mitron e. Mesaheta tev saha wê gişî teqrîben do 11 dormayî. Belê. Belê rêzdar Luqman yanî ev em bêjin wê çend dikan jê de derkevin mesaheta wan dikana wê çiqas be? Ne me got me got 54 dikan tê de ne. Mesaheta dikana gişa 3032 metroyî bi temamî. Nisba belediyê me dayî şerîka World Group nisba belediyê tê de serê sedî 47 ji belediyê re yî û 53 ji mutehid re yî. Baş e. Niha we dest bi projeyê kiriye. Niha karê we çi ye? We niha dest bi çi kiriye? Destpêkê me dest bi kolana qewaida kiriye. Taban di vî vê projeya hê de çar qebû tê de jî. Wek wek mexzena tê çêbin. Me dest qewaida kiriye û navçî me dest qewaidê wan kiriye û sînay tê sibandin û ardiyata wan bi proje wilo ser keve yani inşallah. Dema wê çiqas e heta dayî bibe? Dema vê projeya hanê şeş meh in. Ji yekê meha yazad me dest pê kiriye. Wê dest pê bike inşallah. Baş e gelek spas serkeftinê ji we re dixwazim. Ser çawa ehlen wesehlen wate. Belê bînerên me wek we dît em me berê xwe da sûka fêkî û sebzeyan ango jê re dibêjin sûkilhal. Me li wê derê nerînên xwediyê dikanan girtin derbarî Projeya ku ji hêla Şaredariya Gel ya Amûdê ku pê re dibe, projeyeke girîng e li. Gorî ku daxuyaniya ji aliyê Şaredariya Gel ya Amûdê derket, lê ew xwediyê dikanan xwestekên wa hene doza alîkariyekê dikin ji Şaredariya Gel ya Amûdê. Derbarî van pirs û ser projeya ku ji hêla Şaredariya Gel ya Amûdê ku sûkeke hal dervî Amûdê 5 kîlometr tê avakirin, niha hazirtiyê wê têne kirin. Derbarî projeyê û her wiha derbarî xwestek û dozê ku xwediyê dikanan kirin, em ê van bersiva hemû niha em Şaredariya Gel ya Amûdê, em ê bi Rêzdar Mihemed Omerî, Hevserokê Şaredariya Gel ya Amûdê hevpeyvînekê pê re çêkin da ku em wan bersiva bi giştî nas bikin. Dema te xweş be Rêzdar Mihemed, gelek spas tu tevlî bernameya me bû. Dem baş, dem baş ser çava, bi xêr hatin. Belê gelek spas. Rêzdar Mihemed, projeyeke girîng e ya avakirina sûkek hal ango sûkek fêkî sebzeyan ku hûn ê ji nû ve ava bikin. Hûn ê kesên xelkên li wê derê xwedî dikanan hûn ê cihê wan vokihêzin. Yanî pirsa min ê dest pê ke tu behsa vê projeyê bike. Ev meşrû wê çawa be, wê bi çi rengî be, yan çi derbarî vê projeyê be tu me re parve bike kerem. Belê Yanî ji bo vê projeyê bi rastî ev proja di dwayî di bajarê Amûdê de projeyek gelkî stratîjî di bajarê Amûdê çêdibe û bêguman wê fêde li bajarê Amûdê bi giştî bibe. Him bajar jî mezin dibe û him jî tenzîm jî dikeve sûkê Amûdê û bajarê Amûdê bi giştî. Ji bo trafîka wê, ji bo xwediyê mehela jî sûkek nih ji wan re bê avakirin, ji bo karibin wek dibêje bi rehetî karê xwe bikin. Bi rastî li gor sîstema belediyata tedî qanûna belediyata derket 2024 li gorî wê meclisê beledî ê her bajar tên avakirin. Ev mijarê wilo di wir de tê nîqaşkirin. Me di civîna xwe de me nîqaş kir. Me got Amûdê bi hacet e. Ji ber sûka giana heyê bi rastî nema têrê dike yanî ez ma gil wê de çêdibi mal hatin avakirin. Çûn û hatina milet yanî pir wek dibêjî ezme çêdibe ji alî trafîkê de yanî qerbalix çêdibe nema yanî nema çêdibe bi sûk. Ê ser wî esasî me nîqaş kir me got em sûkek niha ava bikin. Me tensîqa xwe bi meclisa bajar jî çêkir û ser wî esasî me ban ticarê di riya tev de me tensîq bi wan kir ticarê Sûqilhal jî me anî meclisê me civîn çêkir. Me nîqaş kir encamê wî nîqaşê me hinek nerînê wan jî girtin ji bo firebûnê Dikana ji bo resîfê wê, ji bo şiklê wê me hemû bi hev re nîqaş kir. Ser wî esasî em giyan biryar kê ge em sûkekê ava bikin. Meseheta wê sûkê 11 donim e. Sê kitle ne. Kitla ewil 11 dikan in, 11 mehel in. A di dua 19 yê û a siya jî 24 mehel in. Ev sûka hanê di şer'ê wê nî reîsî hene. Bi firebûna 14 mitra û şer'a di dua 20 mitro. Yanî ev jî dihêle bi rehetî ew siyarê mezin ê sibe bar bînin, fêkî bînin, karin bi rehetî bêge riya yanî pêşiya kîja mehelê bisekine bi rehetî barê xwe daxe bêge aciziyê cîranê xwe çêke ji hevalê xwe çêke. Yanî bi hejmarê dikana wek me got 54 dikan in. Ev ya me li gorî qanûna uqûd ya rêvebiriyê derxistibû 2020 a li gorî wê me minaqese elan kir û ser wî esasî şerîke şerîka World Group Ev minaqese ser wê ket. Nisba belediyê di van dikana de 47% e. Ji xwe erdê belediyê esas û nisba şerîkê 53 yê. Ev dikanana bi dirêjbûna neh mitrayî, pehnbûna şeş mitrayî û ji xwe pêşiya her dikanekê jî ji bo gixiradê xwe dêne şeş mitro resîfê wan jî hene. Ji xwe beledî dikanê xwe nafiroşe. Em bi kirê bidin û ê şerîkê ji xwe ew dikanê xwe firoşe ser wî esasî. Rêzdar Mihemed, yanî te behsa civînekê kir bi kesên bazirganê ku di tevdemê de ne, di yekîtiya bazirganan de û her wiha tucar, bazirgan ew xwediyên wan dikanan. Yanî di wê civîna we de we bêtir nîqaşa çi kir? Bi rastî ji xwe ev jî çawa ew sûk çêbû yanî ew sûk belediya rejîmê wê çaxê ji ber berê ge sûk her wê dekê ew sûk di nîvê sûka bajarê Amûdê de bû. Dîsa ji ber ge qerbalix çêbû belediya dewletê esasen wê çaxê şaştî kir yanî nû berê van ticara da wê dekê bes tiştekî mixalif ji qanûnê re yanî Tiştekî mixalif ji mixetetê belediyê re jî û ji qanûnê re jî ew erd yê mikewnî Siryanî yanî. Yanî ne erdê belediyê yî heya gi karibe tê de wek dibêje sûka ava bike. Ê ew hale ma heya îro ê me jî wek dibêje wek yek ji mehamê meclisa beledî gi em sûka ava bikin. Wek min ji te re got ji ber ku cê wan teng e û cê wan yanî ezme çêbûyî me jî biryar dixist em sûkê bin wê dekê. Di wê nîqaşê de bi rastî behsa tawîdê kirin. Me got ev mesele em wek beledî em ne mulzem in em tawîdê bidin. Ev qas sal hûn wê dekê ne. Bes em ji bo xatirê ku em vê meselê bi ser hevdû dibînin em û meclisa bajar me bi mikewnê Siryan re bi kesên ê ku ser vî karî disekinin me van wan kir me civînek bi wan çêkir. Taban di wê civînê de jî berpirsyarkî van ticara jî hat. Di wê civînê de me behsa tawîdê kir yanî. Me got va xwestekê wan yanî me ti soz neda wan em tawîd bidin wan. Me got em ê xwesteka we bigihînin kesê me meselê van mikewnê me yê Siryan bikin yanî. Ser wî esasî nîqaşê bû ê wan jî got yanî ev qas sal yanî berê tehde li me hatiye. Taban tehda gi bûyî ne gi yanî dewletê kir ew tehde rastî. Ê wan jî got em nikarin ti tawîdê bidin. Me got temam halê hazir wê mesele wilo be. Piştî ku sûk ava bû û ev ticar derketin, herêk wê wek dibêjê çi tiştê gidanî wê dekê xiradê xwe, meselen deriyê xwe, dikanê xwe, xiradê xwe, blokê xwe gişî bibin. Pirsgirêkin derketin ev pirsgirêkana ne di riya belediyê çareser dibe, mehkeme heyî, dîwanê edaletê hene, ew di riya wir re gava bibe mişkile em wê di wir de hel bikin. Na gava we hevdû we bi razîbûn, bi razîbûna her di aliyan mişkile derneket ji xwe hîn çêtir e. Ser wî esasî em tefiqîn yanî. Baş e Rêzdar Mihemed, niha me berê xwe da Sûkilhal ya kevn ya niha ku gulwêdek kar dikin. Dibêjin ji me re gotine her dikanek 19 hezar dolar buhayiya wê ye. Yan dibêjin ser me giran e ji ber em ê cihekî berê xwe bidin cihekî bê ku li cem me tiştek hebe. Yanî ew dikan ne ê wan in, nikarin ne bifiroşin ne teserufê tê de bikin. Dibêjin heger em berê xwe bidin wê de berê ew kirîn û firotina zêde jî tune. Dibêje ev xisareke pir ji me re ye. Heta li wê de jî hinek hene berê xwe nedan ku dikana bikirin hinka kirîn jî. Yanî em em bêjin sedema vê buhayê yanî li gorî ku ew dibêjin 19 hezar dolar sedema wê çi ye? Bi rastî ev çawa çêdibin ev kar? Niha çi projeyek di belediyê çêdibe, dîrase jêr çêdibe. Ser wî esasê wê dîrasê hamişek ribh divê gerek hebe, yanî kesê gi kar bike, heger mutehid be, heger şerîke bin, yanî bêguman kes nayê bi xisar naşixule jî. Ekîd ê gi vî karî dike ji xwe re hamişek fêdê jî dihêlî yanî. Ê me jî wek dibêjî bawer yanî baweriya min de yanî sera gi tê gotin ne bihayî li gor me ana val di hundirê bajar de dikanê normal bi ew qa pere nî yanî meselen ev sibe misteqbelê wan yanî misteqbelê wan ji wan re çêtir yanî niha li kêleka wan jî sînaa heyî yanî li wê dekê wek dibêjî sibe wê ev qa milet herin wê dekê hereka wan jî wê bêtir bê fêda wan wê bêtir bê û a esas ji gişî muhimtir jî dikanê wan çêbibin ê wan çêbibin yanî yanî ev halê hazir niha cê gilênê ne erdê wan yanî. Yanî tu dibêje ev dikanên ku bikirin di bin milkiyeta nîzamî ji wan re. Di bin milkiyeta nîzamî ji wan re wê exda xwe li belediyê çêkin. Berê me ev ev tişana hemû ji wan re şîrove kir di civînê de û a di jî me ji şerîkê jî re got yanî û ji xwe şerîke jî vî mebdeyî dimeşîne û pere ser hevdû naxwaz yanî. Yanî wê ji wan re bi qesta bihesibîne. Wê bi wan re bibe alîkar. Em bêjin yek nikare bi bikire jî Em jî dikanê xwe bi kirê bidênî. Kirê me jî wê remzî bin ne ew kirê biha bin yanî. Yanî me mecal dayî yanî me hesabê van tişta kirî gi em keskî ji derve nehêlin gi her kes wek dibêjî cê xwe li wê dekê bigire û karê xwe bike yanî. Ser vê esasî. Baş e, sîstema qistê wê çawa be yanî bi çi rengî be? Bi rastî ev sîstemek wilo fermî jêr nehatî danîn bes bi hukmê em bajarekî civakî ne yanî di wî alî de wê pir rehetî hebî yanî. Yanî ne wê qalibkî de be illa meselen tê wil qasî bide yanî ne ne wilo yî bazar yanî îtîfaq ne wilo yî. Be şerîke jî wê alîkar bî yanî me jêr jî gotî wek min got bi hukmê em bajarek civakî ne yanî em van umûrê xwe bi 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 adat û teqalîdê xwe û gorî civakê em dimeşînin bêtir yanî ne li gorî qanûn yanî ana ti qanûn tune meselen bela qest A ewil 3000 bû li a di duas di do bi û li serê mehê ev ev wilo tune di qanûnê de. Ev ya wek dibêje me bi şerîkê re nîqaş kir wan jî qebûl kir û ser wî esasî kar tê meşandin ana yanî. Rêzdar Mihemed mijarek din jî yanî ana ew behsa gel bikin gelê Amûdê. Yanî we jî dîraset kiriye we jî ji bo projeya ku niha hûn sûkek ava dikin. Li gorî nerîna we li gorî dîraseta we çêkiriye Wê dirêjbûnek ew dirêjahiya rê yanî dibêjin 5 kîlometr. Wê zehmet be ji ger re yan tu pirsgirêk tune ye? Te behsa vê kir baş me re. Heval bi rastî yanî çi kesek gi dirê vê sûkê esasen bi siyara dire. Yanî kesek ji bo kîlokê û du kîloan narê yanî. Dikançî dikan li hemî hara hene kesê gi bixwaze ji xwe re wilo bikire kîlokê du kîloa ji bo rojane li tara hemî hene. Ema kesê gi dire van sûka esasen bi siyarê dirê yanî. Û dûrbûna yê tune yanî. Yanî ser hîzama kornîş yanî yek bi meşê karê sê deqa bigê yanî. Tew mesafeta tu bêjî tune yî yanî. Û kesê dirvan sûka jî bi siyara dir yanî. Bilakis ji wan re yanî dûrî qerbalixê ne, ne xelkê aciz dikin, ne xelk wan aciz dikin. Yanî ana halê hazir tê de heya barekî xwe dadixin, bawer bike ewqa mişkile bi wan derdikevin, ewqa serêşandin ji derdorê çêdikin, ji milet re, ji cîranê xwe re. Fe ji wan re wê ev mişkile, ev beden ti mişkile tune bi ji wan re. Bilakis wê serê wan rehet bi yanî jî wan fire bi ji wan jî re ji bajar gişî re yanî. Baş e Rêzar Mihemed, yanî ew cihê ku niha kevn lê kar dikin, Te bi anî ziman jî cihê Siryaniya ye. Wê ew cih wê çawa bibe? Yanî piştî ku jê derkevin wê bibe cihê çi çil pêşiya vî cihî heye? Bi rastî ew jî yanî piştî ku vala bibe em me ji wan jî got nîqaşê me got piştî ku ev sûk vala bibe dibe em projakê em wan bitefiqin bi razîbûna wan mesela em projakê li wir çêkin. Dibî yanî me ev ji wan gotî wan jî qebûl kirî yanî. Hîn zû yî anan bêjin em ê bikin çi? Ya di dua jî gir li wir heye yanî. Yanî ev gir jî tedî li gorî sîstemê rêveberiyê niha gir girêdayî mudîriya asar in yanî. Sibe dibe mudîriya asar jî me ew jî xistin sûret dî yanî. Heremê wê heye yanî. Heremê wê jî avakirin tê çê nabî yanî. Hala gana heye ez dibêm ketine şaştiyê dî yanî. Eyamê rejîmê de. Fe wê çaxê ev ya tensîq lazim e jî bi mudîriya asara jî Wek dibêjî û bi mikonê seniyar meselê wan re bê ka em wê dekê karekî bi hev re bikin û ji xwe re meselen tiştekî taybet çêbikin li gor mixetetê bajar ew jî. Yanî ji dervî mixetet ji xwe em nikarin bidin wan. Meselen cêkê seken bi wê ji bo seken bimîne, cêkê ji bo tîcarî bi ji bo tîcara bimîne. Wek wan wek heme şari'ê kolanê Amûdê yanî li gorî mixetet çi dibêje li gor wê bimeşin yanî. Belê rêzdar Mihemed yanî ew projeya ku sûka nû were avakirin yanî di aliyê sîstema ku kirîn û firotinê de hebe kesên wê xwediyê dikana jî hebin wê bazirgan jî hebin di vî alî de wê munafeseyek jî hebe bawer im. Min fêm nekir pirsa te. Yanî kesê ku li wê derê wê bazirganê mezin jî bê li wê derê dibêjin wê li wê derê kar û xebatî xwe bikin û dikanên ku berê xwe didin wê wan bazirganê mezin ku ji wê derê sebzeyan fêkiyan ji wa dikirin di vir de wê di buhayiyê de munafesek çênebe yanî wê se'rek li gorî milet wê çênebe. Bêguman gava ki sûk mezin dibin û munafese bi xwe çê dibî yanî. Yanî niha halê hazir vayê em bêjin tedî li gor qanûnê tewmînê jî ino her mehelek yanî ew mecal dayî gel ana belkî gelek cara gel yanî miletê me gazin dikin dibê şimar vê dikanê ser wiloyî û cê di wiloyî ev qanûna tewmînê mecal dayî ki munafese çê bibe esasen. Ji bo xatirê milet berê xwe bide cê ki jêr erzan bi li wê dekê bikir yanî. Tenê çend qelem hene yanî ew se'rê wan tewînê danîne nisba fêdê danîne ser ew tişt divê se'ra wê muhed bin ema tiştê din mecal dayî ji bo minafesê û va em dibînin jî yanî li her derê minafese jî heyî û herêk li gorî wek dibêje razîbûna wî û fêda wî li gorî wê esarê xwe dadixe û milet berê xwe dicê erzan yanî bêguman. Baş e li gorî mesaheta wê wê Bibe sûk yanî ev sûkên sebze û fêkî û tişt. Lê şirket jî hazirtiyê xwe kirine. Ew dikanên girêdayî şirketê bibin cihê çi? Hemî ji bo sûka yanî ji bo dikana fêkî yanî ji dervî wê tiştek diçê nabî yanî. Yanî şirket bi xwe jî wê bûye kar. A yanî 54 mehel in. Di çar qebû jî hene wek mistewde ê ku bîtaata xwe bixezînî dê wê dekê yanî. Ama hemî ji bo sûk li halê ji dervî wê ti mehelê di çê nabe vekin yanî. Baş e, pirsa min î dawî ew e, dema ku guwedanî pêşiya xwe ev proje bi dawî bibe çiqas e? Destpêkirina wê yekê meha yazdeh, şeş meh mudde gi xelas ki. Şeş meh, şeş mehê bi dawî bibe. Serkeftinê ji we re dixwazin. Gelek spas ji bo te ku tu tevlî me bû. Rêzdar Mihemed El Omerî, Hevserokê Şaredariya Gel ya Amûdê, tu bi me re alîkar bû. Gelek spas. Spas xweş, ser çava. Belê bînerên me, ji xwe xeleka me yî dorbîn bi vî rengî bû. Derbarî projeya avakirina sûkeke nû, sûka fêkî û sebzeyan ango jê re dibêjin Sûkil Hal ku ji aliyê Şaredariya Gel ya Amûdê. Em ê îro derket me derketin bajarê Amûdê sûka Hal ya kevn, em dikan dikan geriyan, me nerînê wa, xwestekên wa, gazinên wa, me komî ser hev kir û me berê xwe da Şaredariya Gel ya Amûdê. Weke we dît Rêzdar Mihemed li Omerî bersivên hemû gazin û pirsên wan xwediyê dikanan ji me re zelal kir. Her wiha projeya ku nû dest pê kirine gelek agahî bi me re parve kir. Vê van agahiyên ku bi me re parve kir em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn vê hefteyê. Heta hefteyê din bimînin di xêr û xweşiyê de.